ji dema ku bajarê Efrîna Rojavayê Kurdî bin destê grûpên çekdar de û rojane bin pêkirinan encam dide, herî da wî jî bi alavên pêşketî bi dû veşûnewaran de digere. Çalakvanên sivîl ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê danexuya kirin ku berdewam grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin, di dizî, talankirin, bin çavkirin û wergirtina pereyan berdewam in, herî da wî jî grûpên çekdar li gerên dîrokî li şûnwaran digerin. Çalakvanên sivîl danexuya kirin ku grûpên çekdar li mezaran û li girên Helûbiyê û girê Meydankê, girê Qîbar li gundawarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê li şûnwaran digerin. Bo vê meremê grûpên çekdar alavên pêşketî bikartînin. Eroha çalakvanên sivîl tekez kirin ku taku grûpên çekdar bi azadane li şûnwaran bigerin, rêgiriyê li vegera welatiyan bo gund û zêdên xwe dike. Weke çalakvanên sivîl eşkere kirine ku tevaya mezarên Kurdên Êzîdî, Misliman û pêkhateyên din dikine armanc û tu ferq û cudahiyê navbera olan de nakin. Bi tenê mebesta wan komkirina şûnwaran e taku bazirganiyê bikin. Ji alîkî din ve û di berdewamiya encamdana binpêkirinan ji aliyê grûpên çekdar ve beriya çend rojan grûpa Semerqend çend welatiyekî Kurd li nahiya Mabatlê ku bi navên Elî Hemo, Mihemed Elî Şêxo, Xebat Hesên Bekir, Serbest İbrahîm, Hesên Quroqa bûn bin çavkirin û bo cihekî nedyar ve birin.